Devera nêrwerekan ku zêdetir ji nod gundan bi xwe vedgirît, lê çendîn sala ji ber hêrişên Supaya Tirkiya çimifa ji van gundan nehatiye wergirtin. Hawlatiyên vê deverê ku niha piraniya wan li nahiya Şêladizê akincîne diyar dikin ku çendîn sal e ew bêbihar bûne ji çûna gundên xwe û derametê deverê. منطقه نێروەڕێک و گەلیە بۆڵند و پێال وەکو سێ چوار عەشیرەتی منطقەیە وەختی خودۆ لێبوون بێگۆ بێ چول و هوڵن بێ خۆدۆنن بێ کەس و بێ وەسن وەکو تەوەری دوژمنە وەکو تەوەری ترک و وەکو گەڵک عەڵامەکۆ دی یا بێگۆ بێ خەڵکی سیڤیل گەڵکی تێتە کوشتن گەڵە فەقیر و ژۆر و هەژۆر بەڵەنگۆست نەشێن بخۆ چەند معایۆرکی خو بچنەکۆی دۆ وەکو جیۆ بین ئەوان ژیۆنێکی پەیدۆکەن ئاوێ منطقەی خڕ نەمویە وەکو دەبەرە شێلۆزێ وەکو ئاویدەکی سجنێکی لێوەتە عەڵامە نەشی چ ڕەخەوە بچیت ev xelkê zûrê tengave berev gundê xwe çi neşin ber rejima Tirkiya û Firûkê Tirkiya bo numune ji par heta ev sala 11 hevalên me milletê me xelkê me vê nahiyê şehîd bûne 4 kes jî birîndar bûne êkê ji wan jî birîndara bêxwe ji dest day em vê daxwazê ji hikûmeta Herêma Kurdistanê gen pêngavekî povên derheqê rejima Tirkiya da hedekî bû danin ev xelkê zerelmend nebît yan jîn û joreva xelkî xwişken şên ev xelkê mehtacî va gunda nebî neşine ser va gunda da ev firûkê tesîrê lê nekin. Gazindeyên hawlatiyên vê deverê li ser hêrişên Tirkiya berdewam in, lê tanha çi çareserî bû rewşa wan nehatiye dîtin. Ew pêngav Ostepêd vê de nehavêdine meselan ket layê netewên êgirtî da, layê hikûmetê da, layê perlemanê da, layê hikûmeta Iraqê da, layê mujtemeê nêvdewletî da babetê deverê bigehînin û ke behs û xebel ser bihêtekirin carekê bibînin. Hûn xwe dizanin ku berî çend roja û berî salekê jî û berî çendîn sala û berdewam bombebarankirin menteqê têtekirin û xelkekê şehîd û birîndar bûyî. Salane çendîn hawlatiyên devera nêrwerêkan şehîd û birîndar dibin û metirsiya berdewam li ser gundên wan heye. Dildar Arif, Kursat News, Şêladizê.